Li Ewropa û li gelek welatên din yên Rojava, welatên pir dewlemend, pir pêşketî gelek kes hene dev ji xwe berdane. Jiyana wan gelekî nexweş e. Jiyaneke di nava jiyaneke awarte de dijîn, ne xwe dişon, bi mehan xwe naşon. Ne diçin ser kuafêran. Neynûkên wan dirêj dibin, dirêj dibin naqusînin, qut nakin. Li ser cadeyan radikevin. Ji her kesî bi dûr dikevin. Her kes ji wan bi dûr dikeve. Kesek xwe nêzîkî wan nake. Ji xwe re dinyayeke taybet ava kirine û li gora xwe di wê dinyayê de dijîn. Piraniya wan kesan li stasyonên trênan dimînin. Li her welatekî navekî cuda li wan dikin. Navên ku li wan dikin jî zêde bi rastî ne navên xweş in. Ji ber wê yekê naxwazim bêjim. Li Almanya pir kes hene ji wan însanan. Lê berberekî Kurd, kuafêrekî Kurd heye, xelkê Dêrika Hemko ye, xêrxwaz e. Li ser wan kesan yek bi yek digere, diçe stasyonên trênê, wan dibîne, wan li ser kursiyê dide rûnişkandin, rihê wan çêdike, porê wan çêdike, wan pak û temîz dike û dişîne mal. Jiyaneke xweş ji wan re peyda dike. Navê wî kuafêrê Kurd Civan Îbrahîm e. Ev 15 sal in berber e, kuafêr e. Li Almanya li bajarê Hanoverê dimîne. Li stasyonên trênê digere min got ev yek ji wan dîmenan e. Ev kesek ji wan kesan e ku dev ji xwe berdaye, ji mal, ji însana bi dûr ketiye bi tenê dimîne. Civan wî dibe cihekî, porê wî çêdike, simbêlê wî çêdike, rihê wî çêdike, wî rêk û pêk dike û dişîne mal. Civan bi vî karî, bi vî karê xwe yê xêrxwazî dibêje ew dilê wan hejaran xweş dike. Diçim Hanoverê, Civan Îbrahîm kuafirê Kurd li gel min e. Civan merhaba tu bi xêr hatî. Bi rastî bravo ji te re yanî. Tiştekî pir xweş e. Bi hezaran ji van kesan li Almanya li di bin piran da li stasyonan dimînin. Te çawa kengî dest bi vê yekê kir ku tu biçî wan porê wan jêkî, rihê wan çêkî, wan bixî şiklekî din û bişînî mal? Serçava birayê Dilbixwîn bi serî de ez bi xêr hatibûna qenata Dilbixwîn dikim û spasiya te jî dikim. Rûdaw ne qenata. Gelek kes wisa dibêjin. Rûdaw. Rûdaw. Qenata me hemû. Rûdaw. Ya me hemû ye ya, ya Kurd e gelê Kurd sax. Ewilê ew zibûnek hate cem min perî nebûn bêmal bû porayê gelek hatibû Min got ma tu çi dixwaze pera dixwaze got no bes ez dixwazim pora xwe wa çêkim tu kes ku ji mir çê nake. Min jê re çêkir gelekî keyfayî hat yanî heta girê jî no gelekî gelek keyfayî hat. Ji wê rojê de vêce min dixwest ez herim bajar û bajar ev insanê bêmal evê tu kes ha ji wan neyê ez stayla wa sax min dixeyiran porê wa çêdikim rihê wa çêdikim gelek keyfa wa tê. Yani heta keyfa wa tê gelek ji wa ji keyfa digirîn. Ez niha dibînim civan tu bi rastî gelek ciwan dikî. Wana hem ciwan dikî hem genc dikî hem jî bi rastî dîmenekî xweş xweş didî yanî. Gelekî baş in. Li ku derê bêhtir tu vî karî dikî? Li Hanover, li stasyona trênê ya Hanover yan jî diçî cihên din? Ez ez bajarê min Salzgitter ez nêzîkî Hanover im. Yani Hanover wek bêje asîma me ye. Ez diçim bajar û bajar ez li Hanover diçim halê siba îne li cema etleya ez ê herim Berlîn. A tê biçî Berlîn. Tê biçî hema mewed randevu yan jî termîn hene civan yan jî hema tu diçî Berlînê. Na ez diçim ez diçim el wa digerim. Ez diçim ez diçim li wa digerim mesela ka çi insan heye mesela bikum bi sala Porê xwe û ew rihê xwe çê nekirine, ti kes ne ji war çêkê bê pere ne bê mal in. Ez li wa digerim û ez ji war çê dikim. Yani heta qenatê Almanî jî gelekî behsê dikin û ev tişta tiştkî ti kesî çê nekiriye û gelekî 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 kêfxweş in pê vê tiştê. Û Ewropî gelek keyfa wa tê û insanekî xerîba hatiye vî welatî û alîkariya yani gelek ji wa Alman in jî. Alîkariya va insana dikê bê pere bê tiştek mesela ji bajar bajar ez diçim ez alîkariya wa dikim. Karekî baş dikî. Tu diçî li wan digerî mesela tê tê sibê herê Berlînê sibê diçî Berlînê texmîna te tê çend kesan bibînê serê çend kesan jêkê? Çêkî yan jî porê Yani heta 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 4-5 insana ez dikarim ji war çêkim çiku mekîne gelekî natawlin. Aha. Yani heta 5 insana ez dikarim çê bikim rojê de. Kî ne evana? Evên ku tu Evêha evêha yani Almanên yani hemû insanin her yani hemû dewletane Dimênin bê mal, dimênin bê tiştek li şara, dimênin li şara û milet jî guhê xwe nadine wa. Û ez dixwazim mesela vê tişta min çêkir ez TikTok de gelekî meşhûr im. Belê rast e. Yani ez dineşirênim ez dixwazim mesela milet arîkariya va insana bike yani çi insankî feqîr be miho arîkariya wa bike yani miho ji dev wa neqer yani gelek heta dinivîsin telîqa dibêje insankî weke te di ber wa re çê Li wa jî namezê û tu çê mesela bi timbêla xwe bi va cilê xwe yê xweşik û tu çê arîkariya wa dike yanî gelekî gelekî tiştî xweşe Kurd diware. Te heta niha li Kurdan rast hatiye? Kurd hene di nava wan kesan de yên ku Heta niha hê min Kurd nedîtine no. Piranî Alman in, Alman in yan jî xerîb in? Alman in û Ewropî ne. Yani ekterê wa Ewropî. Ewropî ne. Ji welatên din yên cuda ne ku hatine li Almanya bûne penaber. Xwedî van tine ne civan, xwedî bira, bav, dayik, zarok, jin. Ti kesî wa nîne na. Însanê bêxwedî ne, yani belkî ehlê wa hebin jî lê dibine winda, yani dibine însanê winda tam bes dibê şara dirazin, trêna de dirazin, yani dibine bêmal. Ti kesî wa nîne. Tê vî karî berdewam bikî bu sa xuya ye ku Ez vî karî berdewam dikim inşallah û ez dixwazim her her insanek alîkariya çi insanekî mihtac be çi vebe yani ne bes berbertiyê be yani her mesela ez berberim ez dikarim vî vê tiştê alîkariya wa bikim ez karê xwe ez alîkariya wa dikim. Tiştekî din mesela piraniya her insanek dikare alîkariya wa Rast e rast. Civan piraniya van mesela tu zanî yanî bi mehan mehan bi rastî ji ber ku min jî gelek ji wan dîtine serê xwe naşon ji bo te ne probleme di mesela tenduristî de yanî nexweşî yan jî zanim. Xwedê yanî ez destê xwe hemûka dieqimênin ez derman dikim yanî dermanê ekstra cem hene dermanê yê ku teemim yê ku cerasîm nekevê destê me de boa çend deqa de. Û va fetrê talî ez lapika jî li xwe dikim û yanî ez haş xwe heme piştî ez xilas jî dibim destê xwe dîsanê hemû ka wa dişûm. Yanî eyşê me berbertî ye. Miletin carna tên xwedî mal û xwedî tiştin ji wa mileta xirabtir in jî yanî. Yanî eyşê me berbertî ye em xwe piçkî nêzîkî alemê bikin ji me re piçekî adî yanî. Gelekî baş dikî me jî tu zanî civan me jî hez kir Ku em balê bikişînin ser vî karê te baş, karekî hêja dikî bi rastî. Kêfa me hat hemû Kurdên me baş e ku kesên weke te weke Kurdî têne naskirin li Almanya dizanim li Almanya qîmeteke gelekî mezin didin kesên weke te ku van karan dikin, van karên xêrxwazî dikin. Mala te ava Cîvan Îbrahîm kafirê Kurd ji Almanya ji bajarê Hanover li gel min bû.